Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yek derwenan em hedîsê ku Pêxember aleyhî selatu ve selam dixwînin, ew hedîsê ku Rebbil alemîn gotê di hedîsê qudsî de. Hedîsekê ez ser sekînam Xwedê Teala dibêje di hedîsê de, Dibê ku îl vê dinê ji min bitirsê ew wê dinê natirsê. Ku îl vê dinê bitirsê wê dinê natirsê rê qiyametê. Pir însan hene li vê dinê dûm dibê Xwedêyî Xefûr û Rehîm e bes wê dinê wê Şedîd ul Îqab rabanî kî. Ema tu li vê dinê tu ji Xwedê Teala tirsiyayî tê emelê salih bikî biflitî. Ema dûm te digot Xwedê Xefûr û Rehîm e ez e niha nimê bikim hîn niha ne wexta min e hîn pêş min emrî dirêj e te hey dinê te serê xwe danî te deşe dinyayê kir. Mirin ne dûr e îsên e. Ey deqe însan dikevê dimire. Emelê salih dûm hazir ke, dûm ji qiyametê bitirse, hesabê Rebbî xwe bike, hesabê wê rê qiyametê bike, îl vê dinê bitirsê, li wê dinê natirsê. Bes îl vê dinê netirsê wê Xwedê Teala wê qiyametê wî bitirsînê. Yek hate cem xocakî, Hesen el Basrî rehma Xwedê Teala lê bê, got, Xoce tu we'zê xwe de me ditirsinî, dûm qala cinne cehennemê dikî, dûm qala ezêb dikî. Xoce çi cewabeke xweş dayê kî. Got, Li vê dinê yekî te bitirsînê, tu li wê dinê natirsî. Ema li vê dinê got tu netirsî, tu yê wê dinê bitirsî. Fe Xwedê Teala tirsê xwe di hundirî meke. Me ji xefletê rake. Em vê dinê Xwedê Teala bitirsin, hesabê qiyametê bikin, em emelê salih bikin û li wê derkê natirsin û xelas bin.